Evara ve bxir binerin çarpel medya işev disem bi Brezya Avcîra di bernameya Medreseyên Kurdistanê destxet û keşkûlê bihevranin di vî bernameya îşev de di du ew ê me xalê me hene. Yekê jî çîroka Temîmê Darî ye û êdinê jî keşkûla Ebdulqadir e. Lê pêşiya ku em derbasê bername xwe bin pêşiya ji Brezya Avcîra dibêjim tu bi xêr hatî carek din. Gelek spas kim gelek spas. Bale, gelek spas ji bo cenabê te jî. Bînerên çarpel medya hûn dizanin ku îro not û heft sal vegera şehadeta Şêx Saîd û hevalên wî ye. Em wana birêz bibîrtînin û rihê wan şad dikin. Em dizanin ku di têkoşîn û bîreweriya doza Kurdistanê de dê hestên Kurdistanî de dê tim bijîn û di dîroka Kurdistanê de jî dê zindî bibin ji bo me. Em carek din ji bo rihê wan şad bikin û dibêjin dê di jiyana me de di jiyana têkoşîna azadiya Kurdistanê de her wiha dîroka Kurdistanê de dê her tim bijîn. Belê belêkekê ziyad cenabê te jî eger hebe gotinekî te kerem ke û paşê em derbasê bername xwe bibin. Hele gelek spas ji bo çarpel medyayê em bi di bernameke din dajardin bihevranin. Kusurê nenerim piçek ez nesax ketim û ji ber wê dengê min belkî baş ew nabe. Esas te qisûra me nanere ku bi vî halê te me derxiст bernameyê. Qaj me bê em ew bikin. Belê. Em ê mehawele bikin ku bi programekî birêk vekî îşev pêşkêşkin. Belê wekekî mîzacî anî ziman îro salvegera şehîdkirina Şex Saîd Efendî û hevalê wî çilçeş hevalê wî ne û ez jî bi rêz bi hurmet wan bibîrtînim û dixwazim du gotinan beriya ku em derbasê bernameya xwe bin yek du gotin di vî warê de bêjim. Şêx Saîd Efendî li ber kapê yan jî di wesiyeta xwe de bi vî awayê dibêje dibe dawî bi jiyana faniyê hat. Ez ji bo gelê xwe têm qurbankirin. Ez nepoşmanim û tenê bila neviyên me em li hemberê dijmin mehcûb nekin. Ev gotina Şex Saîd Efendî ya gotina ya herê dawî ye û ez bawer dikim têbê tehdîtkirin ku neviyê wî di van middetan de ji bo ku wan wî û kesên ku bi wî re hatin şehîdkirin mehcûb nekin. Di çar parçeyê Kurdistanê de tiştên ku bikaribin bikin kirin ne serketin di tiştek diye textîra wî û bêjin textîra wî de êdî dikeve ser milê dîrokê. Dê tiştekî din ez dikarim bêjim elbettekî ji 25 car heta roja me bi her awayê têkoşîn hatiye danîn lê yek ji wan ji bo ku di tarîxa şehîdkirina Şex Saîd Efendî de hatiye kirin ew mühim e ez dixwazim îşaretê wî jî li vir bikim pişta em derbasê bernameya xwe bibin. 45 sal piştî şehîdbûna Şex Saîd Efendî û şilçeş hevalê wî aynê di roja şehîdbûna wî de yani 29 Hezîrana 1970 de û heya wî rojê di vî tarîxê de em bêjin tiştek yan hereketek yan em bêjin faaliyetek ku bê kirin belkî ew wiha müşexxes dest pê girtin tunebiye ve yek ji wan 29 Hezîranê 1970 de damezrandina Partiya Demokratîk Kurdistan di Tirkiyê ji alî Doktor Şivan û 13 hevalê wî ne em
wan jî li vir bi vî münasebetê ji bo ku di wî rojê da em bêjin damezrandina partiyê pêk anîne û tiştekî watedar e, tişteke helbêsteke hêja ye û ji bo şiûra dîrokê ji bo derxistina pê şiûra dîrokê li noxteke gelek bûme ji ber wê min xwest ez li vir ew bikim. Elbette min wek ku min got beriya wî jî piştî wî jî her têkoşînê didome her wesiyetê Şeyx Saîd Efendî yê ku neviyên me mehcûb nekin tiştê ku bêjin daxilê taqata wan da mecala wan da têkoşîn hatiye dan. Em carek din tev Şehîdê Kurdistanê bi hurmet birêz bibîrtînin. Belê. Belê bername me îro du beş e wekek Mîrza jî behs kir. Yek ji wan temîmêdarî ye yani navê programê xwe jî temîmêdarî ye û yani çîroka temîmêdarî ye em ê behs bikin ka ev çi ye em bêjin nivîskarên Kurd Seydayê Kurd Melayê Kurd di vî xusûsiyê da çi ew kirine a din jî keşkûlek e keşkûl nehewce ku em bêjin ka çi ye xwe me di çet programan da ew kiriye behsa wî kiriye û keşkûla Abdulkadir e yani jî em bêjin Abdulkadirê kurê Mehmûd ağa yani ew du dest dibîsin yani a bi rastî du dest dibîsin yek ji wan di şiklê keşkûlê da hatiye pêşkêşkirin yan jî di nav destnivîsan da di şiklê keşkûlê da hatiye dîtin a din jî û temîmê darî ye ku em ê behs bikin ka çi ye çinine li beriya em derbasê wan her du mijaran bin wek bernameyê xwe din da me ew dikir me pêk dianî em ê behsa bi Kurdî behsa ew berhemên ku di medreseyan da hatine xwendin û ku li ber hatine nivîsandin zêde kirin û kîjan medreseyê da û kîjan salê ew berhemên dersê yan jî berhemên alîkarvanên dersê ku Tirkî jê re dibêjin yardımcî ders kitapbarî ku jê re dibêjin ku di medreseyan da bi destnivîs hatine zêdekirin feqeyan meleyan li ber destê Seydayan ewan xwendine û li kîja medreseyê da em bêjin vî carê ka ew medreseyên ku ev destxet têda hatine em bêjin nivîsandin em ê behsa bi Kurdî behsa wan bike çend deqekî pişta derbasê ew her du mijarê ku me behs kirin vêce em gihîştbûne ew ê gihîştbûne herfa cilda yekê a herfa dalê yani herfa deyê ku bînerên hêjar jî ew dikin dikarin texmîn bikin ku di herfa deyê da Diyarbekir heye du berhem li vir hene ew cilda yekê herfa deyê da ku di medreseyên Diyarbekirê da yani medreseya Dilawer Paşa da te her du jî medreseyên Dilawer Paşa da li Diyarbekirê hatine nivîsandin ve ez nizanim anha medreseya Dilawer Paşa li Diyarbekirê maye nemaye bi rastî ez nizanim yek ji wan hezar şahsıt çilî da hatiye nivîsandin a duyan jî hezar şahsıt not nehan da hatiye nivîsandin belê yani du berhemên ku ji bo dersê dixwend hatine nivîsandin evin ê ku Diyarbekirê hatine pêkanîn berhemek heye hezar pênsed pêncan da hatiye nivîsandin di medreseya Dewznavê da hatiye nivîsandin berhemeke din heye ew jî hezar pênsed heftê sisyan da hatiye nivîsandin di medreseya gundê Dokanê da hatiye nivîsandin û berhemeke din heye hezar hefsî sisyan da di medreseya gundê Debwînê da hatiye nivîsandin û berhemeke din di hezar hefsî bîstan da di medreseya gundê Diwînê hatiye nivîsandin
یک kadın medreseye gündü dujane da 1700 noti da hatiye nivîsandin. یک kadın medreseye kela delûlê 1800 dudyan da. O یک kadın medreseye gündü derbende fakareyi 1820 da. و امی وها کرد دarbaz bin. O yekdin 1820 da di medreseye Darkeli, yekdin di medreseye Dolise 1833, یک kadın medreseye gündi Darakuteye evci 1883. O di harfa R'ye da em bahsavici bikin işe heft heşt berhem hene ku medreseye Rawand zeda hatine nivîsandin. Ew jî di navbera salên ewa ewil 1848 da. Yani em dibînin ku tarîxa wî gelek kevne teqrîben 700 sal beriyan ha ku di medreseya Rawand zêda. Êdin carinin em naxwazin dirêj bikin heya sala yani heft berhem hene ku di medreseya Rawand zêde hatine nivîsandin. Ya evil 1848 daye ada wî jî 1845 daye. Lê mixabin Seydayê Mehmed Elî Qaradağî navê wan berheman li vir nenivîsandiye. Hinek cîhan navê berheman jî yani navê wan çiya û jî dinivîsî lê li vir nenivîsandiye. O sê berhem hene di medreseya Rosteyê da. Gundê Rosteyê. Ew jî 1875 û 1930 da. O yek heye ew jî biçek zêde 1820 da hatiye nivîsandin medreseya Mevlana Resul da. û ada wî jî ku li vir em ê îşev bihez bikin destxeteke di medreseya gundê Rezûkê yan jî Rizûkê da hatiye nivîsandin lê sala nivîsandina wê li vir nehatiye kevşkirin. Belê ew berhemên ku Erebî yan Farsî ne lê di medreseyan da hatin xwendin calî Seydayê me ve Seydayê Kurt de medreseyan da feqeyan di perwerdeya feqeyan da hatine bixweranîn û me behsa wan kir bi Kurtî. Îca em ê derbasî ewa xwe bin. Derbasî her du mijarê ku me behs kirin em ê derbasî wê bin. Çîroka Temîmê Darî çîrokeke dînî ye. Em dizanin ku me çend car di bernameyê xwe da behsa wan çîrokên em bêjin dînî kirine. Em wek mîsal eger bêjin em bêjin Yûsuf Züleyxa bigire heta em bêjin berhema hêja a feqeyê Teyran Bersîsê Abid û ku em bêjin tev ewin tev mijarê wan ewan dînî ne û em bêjin em ji wan re dikarin bêjin çîrokên dînî yani em ev ewa me îro jî çîroka Temîmê Darî jî ew e mijareke ew e dînî ye. Îca Temîmê Darî çi ye ji ber çi çawan yani em bêjin şairên Kurd yan Seydayên Kurd em bêjin bala wan kêşa ye. Heta bala yekê wekê feqeyê Teyran jî kêşa ye ku em bêjin di şeireke xwe da ku em ê behez bikin behez kiriye behsa navî wî kiriye. Ka çi ye em bi dirêjî ne lehwa bi Kurtî bi çend gotinan be jî em wî bi bînerên hêja bidin nasîn pişta derbasê naveroka ew bin wê destnivîsê û çîroka Temîmê Darî bin. Temîmê Darî navî wî nê eslî Ebu Ruqayye Temîm İbni Ews Eddarî ye. Yani eslê xwe Erebe wisa dixwî eslê xwe Erebe li Medîneyê rûniştiye bi ticaretê re mijûl bûye. Ticareta wî jî bi taybetî di navbera em bêjin Hîcazê û Sûriyê, Filistînê û Qudsê li wan deran da bûye. Di çavkanîyan da em dibînin ku
ticareta deryaya rajî mijûl biye, bi ticareta deryaya ra bi keştiyan ticaret kiriye em bêjin li aniya Filîstînê û em bêjin bajara îroyê İsraîlê Êrexê bihrasbî ji wir axir bi kîjan riyê rabe derbasê li Hicazê kiriye û kesekî wiha ye û di evê di Medîneyê rûniştiye li piştra em bêjin dewra Xelîfe Ömer da ku em jêra Axek hatiye dayîn. Li nêzîkî Qudsê gundeke bi navê Aynûnê jêra hatiye dayîn û çûye li wir bicîbûye û em bêjin ticareta xwe tiştê xwe li wir ew kiriye, li wir domandiye û teqrîben gora safxaniyan 10-12 sal piştî em ê İslamiyetê Müslüman biye. Beriya Müslüman be Hristiyan bûye û wisan dixuye ku hem bi dewlemendiya xwe hem jî bi em bêjin barbatî kesekî bi nav deng biye û piştî ku dibe Müslüman jî û em bêjin ji ber em bêjin meselên aborî bê yan ji ber meselên em bêjin ewa wînê dînî bê bal kêşe ser xwe gelek şair nivîskarên Ereban jî li ser nivîsandine. Yani bi Kurtî ewa ku em bêjin derheqê wî de ew e. Yani di Ansiklopediya İslamê da wextê ku em lê dinêrin du dirêj li ser tê bihezkirin. Kesê ku em bêjin bixwazin zêdetir li ser agadarî dest bêxin dikarin em bêjin biriya înternetê ra biriya Ansiklopediya İslamê ra agadarî li ser bêxin. Lê tiştê ku em li wir bêjin ez bêjim ew qas bes e. Îca Seydayê Mehmed Alî Qaradağî ew dike yani çek şirove dike vî meselehan. Yani dibe em çi qas lê bigerin, çi qas berhem bi dest bêxin, berhemê ku heta niha kesê nezaniye, bi destê kesê neketiye, cardin ew qas şûvalatiyên ku di dîroka edebiyata, dîroka em bêjin perwerdeya Kurdî da, medreseyan da ku hene, em cardin nikarin tişî kirin. Her carê em lê dinêrin ku qelçek tê pîşame, valatiyek tê pîşame û em tijî dikin û lê dinêrin ku we zaman sera derbas dibe lê dinêrin de qelçê din, valatiyê din cardin tê pîşame. Ji ber wê geleke em her timî di lêgerînê da bin û lêgerîna berhemên ku ji ailê Seydayên Kurdan ve hatine amadekirin. Di gûşe û ciyê wisa da mabin ku heta niha dest negihiştinê lê eger em lê bigerin em dikarin wan peyda bikin. Îca ev çîroka temîmê darî jî yek ji wan e. Dibe em rastara ji Seyda û bikin dibe diyariya me ya vî carê çîrokeka dînî ya Kurdî ya serpêhatiya temîmî dariye. Her çend bi neqla wê ya li vir re cihêtiyeke wê ya zêde heye. Yani ew qismê ku li vir tê neqilkirin yê ku cihêdin tê neqilkirin farqek navbera wan da heye dibêje. Lê dibe ev behsa vê serpêhatiyê di dîroka İslamê de heye êdî em nizanin ev çîroka Kurdî. Ya dibe em nizanin ev çîroka Kurdî yani em nizanin kî nivîsandiye, li ku nivîsandiye, kengê nivîsandiye. û ew yek ê dudiyan em nizanin ew kesê ku wê bi Kurdî nivîsandiye gelo çîrokê bixwe bi Kurdî eslî bixwe Kurdiye yan em bêjin li ber em bêjin berhemeke Erebî wergera wî a Kurdî çêbiye dibe em wî jî nizanin. Yani hinek tiştê ku em bêjin îşareta pirsê li ser bê danîn di vê çîrokê de heye. Evêca bi wî awayê behsa destxetê dike û tê li ser ew ê yani ev destxeta ku ev çîrok tê de heye. Di vê destxetê da ne tune ev çîrok heye û gelek berhemên din jî gelek mijarê din jî di vê destxetê de heye. Êca Seyda bi vî awayê ew kiriye, bi vî awayê behsa wan kiriye dibe ev destxet yeka kevne ya pînekirî û cüzbenkirî ye. Dixuye ku em bêjin
gerek tahrif ve gerek em bejin parıtye jari hinek kesan ve cüzuben davi hatiye kirin û ji çend babetan hatiye berhev kirin û pêkanîn. û di destpêkê de piştî rûpelek dua yani di destpêka wî destxetê de rûpelek dua heye û piştra û dibe ew e behsa temîmê darî dest pê dike. Yani piştî duayê behsa ku temîmê darî ku em ê behs bikin tê pişta dibe ev qism nêzîkî 10 rûperan e dibêje û piştre vê behs dibe nîvçe dimîne. Yani behs nehatiye temam kirin. Yani ji ew ji em bêjin navarûka wê wextê mirov dixwînin mirov pê dihese ku behs nehatiye temam kirin û derbasê behseke din bîye û behsa kaxezan behseke ku behsa kaxezan behsa duayan hinek awayê din em bêjin dike ev destxet ew nivîsiyane û piştê wê jî bi xetekî spehî ku ne xeta venivîserê berê ye. Yani dixwî ku ev destxet ji alî du kesa ve hatine nivîsandin û şeyda ji bo ku pisporê destxetan e ew dike yani pê heseye ku du destxetin îca şiroveya qesîdeya minferîje yani ew tiştekî ew erebî bi erebî em bêjin qesîdeyek heye behsa wê kiriye û wê temam dike pişta dibe yek du rûpelên aynî babetê yani aynî babetê yek du rûpelên din hene piştî wî divê persiyek şêr tê ku behsa varîkeka diyarî hatiye. Yani em bêjin kesekî varîkek diyarî yekî kiriye Evîca em bêjin yek jî seydayek yan şairek rabiye li ser wê em bêjin şeirek nivîsandiye. Em ê du ferdên destpêkî du jî em bêjin ê dawiyê ji vê em bêjin diyariya ew varîka ku hatiye diyarî kirin em bêjin çi ye em beriya derbasî bin zimanê van şêran bi rastî ne kurmanciya xwerî ye ne jî soraniya xwerî. Yani di navbera soranî kurmancî da zimanek divan şêran da em şêra evî jî şêra em bêjin yê temîmê darî jî hîn zêdetir nêzîkî kurmancî ye. Li ev şêra diyariya varîkê piçek belkî zêdetir nêzîkî soranî be. Dibe hediyeyê şêxe mehbûbe lelay min lebû em xanime hurmet ve lelay min. Evet soraniye. Üca dibe lebûm hêna ve emma bênezîre el tê fehm kirin hewcaneke ku ez tecrübe bikim heqîqet ew melaye û ew melajin. Deh mizqal zîvî xalis bû seydaqî leger gerdin le xê bikate gerdin. Ew hewcaneke ku em tev ew bikin û pişta dawiya wî jî divê ferdahan diqede dibe bi feryat er neke berrûke yener henasê em kesaset dê te gerdin. Yani hasıl bi soraniyekî biçek hişk hatiye nivîsandin û em ji wê şerê derbas bin. Ya divê piştî vê divê destnivîsê de ferhengeke farsî tê û farsî tê ku hinek şeir tê de hene beşek jî dibe beşek ji van şêran jî yê mewlewî ne mewlewî em zanin ku şairekî binavo deng yê Kurd e û Kurdên goranî ye şeirên wî bi goranî hatine nivîsandin. Belê bi temambûna ferheng û destxet temam dibe dawiya wî jî dibe temme derqeyê çinare yani wisa dixwîye ku li gundê Çinarê hezar nehsî bîstan da em bêjin ev destxet da ku me bihes kir ji alî kesekî navî Mihemed ve hatiye nivîsandin. Yani ew destxeta dudiyan ku vê destxetê nivîsandiye. Belê ji vê destxetê re yani ev destxet evê de di kütûbxaneke evê de Iraqê de hatiye kirin ku bi navê Dar Saddam lil Mextûsat e
ورقمه ويجات يا قوتن وحوجنا كيف كامل وراوكن كامل ور تكرار كن بيجا ام بينا سر اوي سر جيروكا خوا جيروكا تمي داري ما قلت كو ام هناك شاعرين دن اي كرجي ام بيجن شاعرك وكي فقيت تيرانجي ام بيجن de şiarek xweda behsa wê kiriye behsa temîmê darî kiriye ez xwazim ew weha bi kurtî şêra ew ferdek şêra feqê teyran a ku behsa temîmê darî kiriye li vir bi bînerên hêjara parve bikim dibe ê ku dikarî ezim qewî nikarî ezim û bizan ku min yar tu yî dil jê birîndar tu yî ez kuştim yek car tu yî kub li min çar tu yî û temîmê darî ezim dîman fişarê ezim yani biya we bi ahozarî ezim ê tîr lê barî ezim em dibînin ku behsa temîmê darî feqet şêrekî xwe da behsa temîmê darî kiriye doxuye ku kesekî de em bêjin ewa dîroka İslamê da kesekî binavû deng biye ku heta em bêjin bala kesekî şarekî hêja şarekî em bêjin mazin wekî feqê teyran kêşabe ku navî wî em bêjin di şêrekî xwe da ew kir karanî be Vêca ez li vir Seydayê Mehmed Elî Qeredaxî ji ew şêra ku ji alî şairekî Kurd ve yan seydayekî Kurd ve ku hatiye nivîsandin hinek ji serî hinek jî ji dawiya wî neqil kiriye û efan ez xwazim li vir ew qismên ku hatine neqil kirin li vir bi bînerên hêjara parve bikim û belê destpêka çîrokê wiha ye dibe ya padşahê cebbar ya ew e yani mijarekî dînî ye yani sahib ezemet her tuyî agadar lêman xweş bî ya perwerdîgar ya padşahê ezîm her tuyî qedîm ezel û ebed û rehman û rehîm ya xuda hifzin key li narê cehîm her tuyî settar her tuyî sebûr her tuyî leşêr ku müştikan zor dur agadarman bî ya padşahê gafûr her tuyî gafûr her tuyî gafar li kullî şeyan her tuyî agadar ya xuda hifzin key li agir û li nar yani û tê heta daviyê dibe pêman kerem key ihsan û nimet her tuyî sabûr her tuyî settar li kullî şeyan tuyî agadar ba lebûy bikem behs û beyan temîmül dar ev em bêjin destpêka wî ye hewcaneke ku em ew bikin û dawiya wî jî biya we ye dibe înşallah teala deçî we nîwî ehlê xwe li pir hürmet li mûş yani ew divir ew baş nehatine xwandin seyda jî em bêjin îşareta pirsê daniye li ber û em ê jê derbas bin dibe swarê keştî ezîm bûm mewcûd be qewmek bûm ew jî zenîşan ku bi keştiyan ku deryayê de ku ticaret kiriye ew şairê Kurd wek em bêjin jiyana wî ku em bêjin wek ku behsa jiyana wî ke behsa wê di şeira xwe de behsa wî kiriye yani û dibe way qisey min nezanî yani dibe ez çûme ciyekî rastî qewmek hatin û wan gotinê min nezanîn lê min jî her wek wan bûm dibe ez jî her wek wan bûm li nêv wan da bû pîrek dan dina wan da pîrek hebû min selam li wê kirt ew zimanê minê zanî dibe min selam la wan da pîrek hebû min selam lê kir wê zimanê min zanî
û reddê selamê min ê kir. Yani selama min vegirt. Cevaba selama min da. Li emrê xerîb behsê teftiş dikirt. Yani emra xerîb behsa teftişê dikir. Li ewel ta axir hikayetê xwe boy kir. Yani min di serî heya binî da hikayeta xwe jê ra neqil kir. Herke halê min zanî, dema ku halê min zanî, ew jî zor û şefaqetê birt, wî jî gelek şefaqetê birt, yani şefaqetê li min kir. Em min pirsîm li ew pîr, min ji wê pîrê pirsîm. Fermûyê zurriyetî şîm Adem pînkebî, yani zurriyeta ez tu jî em her du zurriyeta ew in, zurriyeta Adem'in. Lenav ew behrê ezîm şeş man dekir tewaw. Ya di nav wê deryaya mezin da me şeş mehê xwe derbas kir. Hîçman çaw pê nedeket illa asman û aw. Tiştek çavê me pê nediket, tinê çavê me bi asman û av diket. û hindêkan dua dikir, hinekan dua dikir, hindêkan nekir tewaw, hinekan jî duayê xwe temam nekirin. Keştî li şaxê de hemû bûn xerq û biraw. Keştî li çiyayekî ket û hemû têda xerq bûn. Min mam li ser textekî heta 10 roj bûm tewaw. Ez li ser textekî mam heta 10 rojê min temam bû. Yani bi awayê û bêguman ew e dirêja wek qesîdeyeke li Seydayê Mehmed Alî Qaradağî tinê em bêjin destpêka wê û em bêjin dawiya wê qismekî ji wê şêra aliyê şairekî nenas ê Kurd veku hatiye nivîsandin û em bêjin li vir neqil kiriye û em jî tinê dikarin ev qas divî warê da bêjin. Hêvîdarim bi Kurdî ve jî me karîbe em li ser temîmê darî bînerên hêja agadar bikin. Bêguman wekî me got zimanê wî tam ne Soraniye û tam ne Kurmancî ye. Nebera Soranî Kurmancî jî da ew karaniye. Em bêjin zimanek karaniye. Belê ewa me a dudiyan mijara dudiyan ku îşev em ê li ser bisekinin Keşkûra Abdulkadir e. Yani Abdulkadirê kurê Mehmûd Ağa em ji Keşkûrê dertêxin ku Keşkûl Rojhilatê Kurdistanê ev yani ev Abdulkadir kesek ku ji Rojhilatê Kurdistanê ye û ji ber ku ew tiştê ku nivîsandine û ew kesên ku li Rojhilatê Kurdistanê ne ew kesin. Vêcaka em bi ewa Seydayê Mehmed Alî Qaradağî bi xwe bikin yani di vî xusûsê de ew zanyariyên ser vê Keşkûlê ku ew kiriye em bêjin nivîsandine em rasta rast ji ewa wî ji nivîsa wî bînerên hêja agadar bikin. Ji vê destxeta me ya vê carê Keşkûla rengîn a nivîskarekî nenas ê birêz ê Kurd e. Ku di derbarê xwe da tenê nivîsandiye. û dibê ew jî Abdulkadirê kurê Mehmûd Ağa ye. Yani dibê ê nivîskar wî em nizanin lê ew ê ku ew kiriye ew e yani Abdulkadir e. Ji ber wî jî Seyda navê wî Keşkûlê daniye Keşkûla Abdulkadir. Abdulkadirê kurê Mehmûd Ağa. û Keşkûl di destpêkê de bi kûmek name û bersivê nameyan dest pê dike. Yani hinek kesan ji hevra name şandine û bersiva wan nameyan wî kesê wan girtiye nav Keşkûlê. Navê wan nameyan ew navê wan kesê ku name şandine kesê ku bersiva wan nameyan ew kesê ku name jê ra şandine îca bersiva wan nameyan dane. Ew Seyda bi vî awayê em bêjin di Keşkûlê ji Keşkûlê we girtiye li vir rêzkiriye dibê kaxezeka ku yani ya jî em dikarin bêjin nameka ku Mehemmed Ağa li ser hespê hatiye dizîn
ji Pirût Ağa nivîsandiye. Yani Mehmet Ağa hesbe katiye dizî wî rabiye nameyek ji yekê nav wî Pirût ra li ser dizîna wî hespê nameyek nivîsandiye. û a duyan dibe bersiva nameya Pirût yani ew kesê ku name jê ra nivîsandiye evî jî ja bersiva Mehmet Ağa daye û ew e yani. û dibe yeka din kaxeza Mehmet Ağa ya ji bo xebereka jê re hatiye ku Mehmed Paşayê Rewan dizî kere serdeştê girtiye. Em dibînin ku dîrok jî di vir de heye. Yani em bêjin ev name tenê wek nameyên adî em bêjin ji bo em bêjin erê hinek kere em bêjin ji bo zîna hespekî hatine nivîsandin. Lê hinek jî hene ku em bêjin mijara wan mijara dîrokî ye. Yani Mîrê Rewan dizî em bêjin çawan çûye serdeştê girtiye û dîroka wî tiştî wî hemî di vê nameyê de heye. û tê ji bo dîroknivîsan bêguman ew in yani belgeyên gelek kêjan e. Dîroknivîs karin ji van ew bikin îstîfadeke mezin werbigirin. û divê yeka din dê nameya Mehmet Ağa ji Mehdî Xan ra ye ya di warê çend koçeran da ku baz dane li ba Mehdî Xan. Yani hinek koçer baz dane li ba Mehdî Xan û ser wê name hatine nivîsandin. Di nav Kurdan da bi rastî tiştê wiha kêm in yani em bêjin eger name hatibine nivîsandin jî nehatine parastin. Yani name gihîştiye destê yekî em bêjin gelek jî belkî naverika wî bi qîmet jî be di hêra ziman da di hêra dîrok da lê ew kirine îmha kirine lê tiştekî hêjabîna vê keşkûlê ew e ku wan nameyan em bêjin wek nivîskî bi orîjînal esê wan em bêjin heta îro me ne destê ji bo me. Dibe nameya Mehmet Ağa belê me behsa wî kir bazara koçera bersiva Mehdî Xan ji Mehmet Ağa ra û yeka din dibe daxwaza Mehmet Ağa li ser xeber û behsan ji bo xizmeta Abbas Ağa û ewa heftan nameya Abbas Ağa ya bersiva Mehmet Ağa ye û nameya heştan dibe teziyename ye. Ya tabii em nizanin muheqqaq di orîjinalê wê em bêjin li ba Seyda xwe heye lê tenê navê teziyenamê gotiye ka teziyename ma kî ye em bêjin çawa hatiye nivîsandin em bêjin ji ber wê qîmeta wî zêde ye. û dibe nameya bav ji kurê ra yani bavekî ji kurê xwe ra name nivîsandiye îca ewa dehan jî îca bersiva kurê ji bavê ra yani kur îca bersiv em bêjin daya bavê xwe îca mijar li ser çi ye em nizanin bêguman û îca yeka din nameya kur ji dayîkê ra yani kurekî ji dayîka xwe ra em bêjin name şandiye îca dayîka wî em bêjin bersiv daye yani tiştê gelek balkêşin heta niha di keşkûlan da yan di tiştên nivîsandiyê Kurdî da bi rastî mijarên wiha neha ew nekiriye nedîtiye. Ez bawer nakim ku gelek kesan jî heta niha mijarê bûyawayê ku bi wiha bi destxet û em bêjin bi nivîs ew name mabin yani em bêjin kur çi diya xwe ra nivîsandiye dayîk em bêjin dayîk dixuye ku keseke ya jineke ew biye xwenda biye ku ji kurê xwe ra nivîsandiye. û eger bidaya nivîsandin tê li vir bigotiya daya nivîsandin lê wê ji kurê xwe ra name şandiye. Vê ca awa sêzdeha nameya Qerenî Ağa li ser pirsa halê dostên wê Qerenî Ağa em zanin axayekî mezin ê li Kurdistana Rojhilatê ye û îca awa çardehan daxwaza Qerenî Ağa ji Emirnîzam a di warê birîna bexşîn û beratê da. Ev Emirnîzam jî dixuye ku kesekî ewa Îranê be yani wekî kesekî desthilatdarê Îranê be. Îca ewa pazda nameya kur ji dayîkê ra cardin kurek ji dayîka xwe ra name şandiye. A şazdehan nameya hakimê mezin ji hakimê biçûk re ya li ser koçeran. Yani tiştê balkêşin ka koçer wextê ez bawer wextê tişta zozanan ya cozana vedgerin hinek pazê wan zarar dene em bêjin kesên gundî mindî be ehtimala mezin belkî ser tiştê wiha bin.
Evcat dibe bersiva hakimi mazın. Yani kuma bahs kira ve şahzada. Eca name hecdan namaya Mehmet Ağa'yı Biray Abbas Ağa ji desratdarên Baneyê raye. û ewa dawî jî ewa 19 name Abbas Ağa ya diwarê Mesrefê de ji Mehmed Xan ra nivîsandiye. Ve tiştê gelek balkêş e. Yani tiştekî gelek balkêş e heta niha em bêjin di ewa Kurdî da em bêjin tiştê nivîsandiyê Kurdî da mijarê wiha gelek kêm destketine. Wek me got ev bi rastî ji bo dîroknivîsan ji bo kesê em bêjin 200 sal berê niha em bêjin 150 yan 300 sal berê niha hem mesela ziman da ew zimanê nameyan em bêjin em naveroka nameyan ew mişkilê wî şaxê civata Kurdî de hebûne. Ji bo kesê em bêjin civatnaz kesên dîroknaz ku lêkolînê bikin ev belge gelek hêjane gelek bi qîmet e. Belê çend nameyên din ê ku numûneyê nameyên nûçe ji bo nûçeyê navbekarî kirin anîna jina xeyîdî na dixuye ku hinek name jî di wan warê ew dan em bêjin jinek xeyîd ye şu an mala bavê xwe û em bêjin name hat neşandin ka em bêjin bi çi usulê ew kirine em bêjin hereket kirine ku em bêjin wê jî kêjardin bî neba mêrî wî falan tiştê balkêşin tiştê hêjan e. Vêca êdî jî dawîn name ji nameya keseka navê wê Ember Xatûn ji keseka navê wê Meryem raye. Yani jineka navê wê Meryem Xatûn ji yeka navê wê Meryem ra name nivîsandiye û bêguman ev nameyan suretê wan nameyan li basê de hene. Yani ji ber tinê em bêjin ji bo lêkolîneran em bêjin mifte de dest. Ew xwe ewa me jî ew e me wextê ku dest vê bernameyê kir me daxuyan kirin ku me got ku bernameya me ne ew bernameya ku em li ser vê mijarê ya mijara din lêkolînê bikin. Mebesta mijara me a serîkî ew e ku em bine alîkarvan bine rênîşander ji kesên li ser dîrokê li ser civata Kurd li ser dîroka Kurd li ser folklora Kurd li ser şeir li ser hemû warên ewa jiyana Kurdî ku em bêjin dixwazin lêkolîn bikin em bikarin bine alîkarvan ji wan re em bikarin bine em bêjin kesekî navbeyçî ji wan re û rê em bêjin hani xweş bikin ku bikarin em bêjin divan em bêjin mijaran da em bêjin lêkolînê bikin. Eğer ku alîkarî jî bixwazin em amade ne ku em hemû bernameyê xwe da em bêjin carî dikin eger destê me bê em alîkarî wan bikin. Vêca dibe hêjeyê gotinê ye ev tekst hemî bi farsî hatine nivîsandin gelek ji van tekstan û ê Kurdî jî hene vêca em bêjin bi xetê farsî hatine nivîsandin lê em bêjin xetê farsî bi Kurdî jî ne. Tarixa nivîsandina wan jî dibe 1847 e. Yani 1840 sala 1847 da ev name hatine nivîsandin dibe keşgûlê de. Piştê wan çend perçeşêrên Kurdî yên Mehmed Emin Ağayê Kurê Abdurrahman Ağa tê. Yani piştê wan nameyan divê destxetê de ew destxet divê keşgûlê de çi heye em bêjin şeirê kesekî navî wî yani kesekî şair ku heta niha em bêjin di dîroka em bêjin edebiyata Kurdî da em bêjin cihjera nehatiye dayîn nû divê keşgûlê de navî wî tê dîtin Mehmed Emin Ağayê Kurê Abdurrahman Ağa û nivîskarekî din jî ku Abdulqadirê Xwedî Keşgûlê ra nivîsandiye ew jî nimûnek jî ye ew jî şeirek jî em bêjin Xwediyê wî keşgûlê ra wî şairê yani şairê me Mehmed Emin Ağayê Kurê Abdurrahman Ağa ji Xwediyê wî keşgûlê ra yani ji Abdulqadir ra şeirek nivîsandiye Wêca li vir jî ew şêr ew kiriye em dixwazin wiha yek du ferdê wî li bikin Ezîzim mehweşim zêba cemalim
بو چی جاری نپرسی لحالم betiri eşkı tu cergim brava yani betira eşkı ta cergemin şavut ya şev ruş her veku kumriden alim ez şev ruş veki kumriden alim brava taqatu aram hüşüm yani taqatu aram hüşümün hatyabirin nema ve zerre aklu kemalim yani zerre aklu kemala min nemaya وكو تكرار تصريف فقيا وكي تكرار فقيه كو فقه وقت درس غنون ام زانكو هر تكرار دكين شو روش هر وكو قمري دنالم از شو روش وكو قمري دنالم بله ام دو فرد داويجي بخونن ve bir kade elf şema ve her veku dal yani bejna min na elif taviyaya veki evi veki dali veki harfa dali em zanı ku harfa dali ve tavi o dahilit bim bike cari sualim ez rica iştedim cara ki pırsamın bike sualamın bike pırsamın emin zanite Leyla de telaman emin zaniku Leyla de belbame be müjgan çakere gaybım alım o be eve xwe be birye xwe başa ku ez ew riya ku ew tê be evê xwe be mijganê xwe bimalım paqij bikim û yani edebiyatekî gelek ew e em bêjî gelekî hûrkûr edebiyatekî ew kiriye li bir karaniye yani büyavayı şehir yaranı bir saniye. O debi ev emin dınav haş perşa şehrin kuriyen de deskatı da heye. O yani ev eminihan ku em bejin davin evedaya davin rezeda şair ku nave xaw dikin. Nave bir kesici emin biye yani yani naznavi şehra bir kesi em bejin emin biye. دبي دناو حش دبي حش شعر دبي كشكول ده هنا دناوان حش شعر داشي دخيك واب حش شعر جي يبي امين ابن يبي كسيك نازنا شعرك وامينه يبي امين ابن بشتي بي كسكينا بي حشمتي و كشكول ده دبي خزلك حافظ كريه بيجبندي يعني بيج خشتكي Evca keşkula me pişti bir perşeye kaşera Kurdiya kesekina bir eshatte yani duhiye ku şaira ki me heye ku nazla bir ne şairi eshade debe keşkule de şaira ki heye şaira ki darbazdı be debe evca pişti bir divana Mevlana Halid Nakşibendi te yani divana Mevlana Halid Nakşibendi o دبي كشكولة دا كو حجماوي صدر و بلا و ام بيجن قسمة كزيادة جه قلت يا دبي كشكولة دا ديوانا مولانا خالد بشتي ديوانا مولانا خالد جي ديوانا يك كسكيناوي فرشتاتي şehrevi Farsine yani aslında belki Kürt'ü Farsi şehir nüvisade le ez zurna binim evci Kürt'e de bir yani ihtimalen ki mazın ev kezi Kürt'e le bir Farsi şehir nüvisan diye o ev divana firişte çar rupelin deskate girtiye o Abdülkadir nüviskare ve dibece min dinav saatun niveda divana vi ferişte ev kir nüvisand o piştra dibi pivana deskate yani derece 1 santim beravi daza santime doxiye ku da rupele evvel rupele mazının o de her rupele da bazar rez hene vakti ku sat rupel be bazar rez o mrut kare evi yani hacma keşkule o yani tahmin bike Vücad bi ev keşkulahan de kitapxane Darüssalam mehtutat da
dibin rakama 1735 da hatiye qeyd kirin. Ev destxet di wextê xwe de bi rêk û pêk hatiye nivîsandin li ser gelek destan geriyaye, yani dest û dest geriyaye û baş nehatiye parastin, çend cihê wê diryane, çend cih jê ketine, ji nav çûne. Beriya ez nasandina vê destxetê heman bikim, ez dixwazim vê jî xwendevanan re bêjim dîwana Mewlana Xalid xwedî cihekî taybetî ye bi dîwana weşandî re kêm zêde cihêtiyekî wê heye. Yani ew dîwana Mewlana Xalid ku hatiye weşandin em bêjin navbera vê dîwanê ya wê de hinek em bêjin ferq hene ji bo muqayese û diyarkirina cihêtiyê wan zamanekî taybetî dixwaze. Yani divê li vir necêwiye û em bêjin cihekî din û em bêjin firsakî mecaleke din da mirov dikare li ser wê bisekine û wê binirxîne. Belê bînerên hêja îşev tiştê ku em bi bînerên hêja re parve bikin ev bûn. Hêvîdarim me bi kurtî bejî karî û hinek tiştên balkêş tiştê ku heta niha neyên zanîn bi bînerên hêjayê çarpên medyaya re parve kirin û heta eger pirsek hebe em dikarin bersiv bidin, eger tune bi û heta bernameke din em spasê xebatgerên çarpên medyayê Kek Mîrza û hemî kesê din û çarpên medyayê dikin. Hêvîdarin di bernameke din de em cardin bi mijarên nû re û bi hev rabin. Gelek spas dikim. Gelek spas ji bo cenabê te jî wextê me jî hema bêjê dî temam dibe. Lê ez dixwazim ji bînerê me re bêjim piştî 10 deqeyê bernamekî taybet li ser tevgera 1925 ya jî bi navê din tevgera Şêx Saîd ku ji aliyê Osman Aydin û Mehmed Gülva hatiye amadekirin. Ew ê ji ber taybetmendiya vê rojî ku roja not û heft saliya salvegera darvekirina wan e di bernamekî taybet were ser ekranên çarpel medyayê em dixwazin vî awayî bîneran agahdar bikin û gelek spas mamoste ji bo cenabê te jî û li me bibore me divî nexweşîna hada me te cardin saetekî westand hêviya tenduristiyekî baş û ji bo bernameyê pêşiya me jî bêjin hêviyekî baştir bikin ku em dikarin bernameyê xwe ha bi rastî ev bernameyê me ji bo lêkolûner û ji bo xwendevaran jî gelek giringin ku merivhayî ji dîroka xwe hebe ku hinek kes dibêjin wela dîroka me xelqên dervayê me nivîsandine lê eva bêjin nêzîkî 20 bername em çê dikin dinêrin ku dîroka me da gelekî zanayê me, alimê me, nivîskarê me bi nivîskî dîrokê teslîmê me kirine kêmasî maye ku em me bixwe nedîtiye û em dibêjin wela dîroka me xelqê din nivîsandine divê ev kêha jî li serê xortên Kurda were şikandin ku dîroka me ku bi destê me hatiye nivîsandin geleke bes divê em bixwe bikarbin lêkolîna lê bikin van derfeta jî bikar bîne werin ku em bigîjine nivîskarê xwe bigîjine dîroka xwe. Belê bînerên çarpel medya carekî din spasê we dikin ku eva saetekî em bi hev rane û spasê carin ziya û cî dikin û bi hêviya hevdîtina bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Gelek spas.